Şaredariya Gel a Qamişlo şahiya pîrozkirina sedsaliya Qamişlo bi dawî kir. Bi sedan xelkên Qamişlo, endamên partiyên siyasî û civakî, Şaredariya Gel û rewşenbîr li Parka Azadî ya Qamişlo beşdarî roja duyemîn ya şahiya pîrozkirina sedsaliya Qamişloyê bûn. Di şahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, belgefilîmek li ser bajarê Qamişlo hat pêşandan. Piştre kesên ku beşdarî belgefilîmê bûne hatin xelatkirin. Şahî bi pêşkêşkirina stran û gerandina govendê bi dawî bû. Û wê demê herêm devereke bêdeng. Di nav rêzeçalakiyên ku Şaredariya Bajarê Qamişlo pê re bû ji bo sedsaliya bajar de îro roja duyemîn e ji xwe demek ser filmekî hat karkirin. Ew film bi alîkariya Navenda Firat ya Lêkolînan bû û ji xwe şirketa Rîl bû sponseriya şaredariyê tê di li ser dîroka Qamişlo bêjin wekî hatibû lêkolînkirin û nivîsandin û kesên ku niha temen mezin in li ser hatibû axaftin. Wekî kurt fîlmekî saeteke rastî ne kurt e fîlmî dirêj hinekî lê hewl dan hebû ku her tiştî nav xwe kom bike. Îro em ê wî fîlmî erd bikin û di nav de kesên ku tevlî fîlm bûne em ê wan xelat bikin. Ji ber ku me gelek demê wan bir û rastî jî zêdeyî xwe jî her kesek ji wan jî pozîsyonek xwe heye, cihekî xwe heye ji bo wilo jî di nav beşek ji fîlm de bû. Çemê Ceqceq nêzîkî cihê ku Qamişlo lê hatiye avakirin, aşkî avê ji xwe re.